Daşe bê sema sitara Rêzanê çiya daketin kolana Vaye gerîla çêdike destana Rêzanê çiya daketin kolana Bazê Zagrosane lehengê Metînane Bazê Zagrosane lehengê Metînane Qehremanê Zapê ne roniya rojê ne. Her bijî berxwedana PKK, her bijî berxwedana PAJK, Yeja Star. Herin bigirin tola pekrewana Ala me hildin li deşt û zozana. Destpêkê îro yekê Gulanê ye bi tevahî miletê Rojava em derketine kolanan. Em yekê Gulanê li destpêkê li Serok Apo em pîroz dikin. Em li Partiya Karkerê Kurdistan em pîroz dikin. Ji ber ku ev yekê Gulanê cejna hemû karkerê Kurdistanê û ê bi her çar parçeyê Kurdistanê ye jî. Ji ber em îro pir kêfxweş in ku wek bi yekitiya rêzgirtiya Kurdan jî çêbû beriya çend rokê di konferansayê de hemû miletê Kurdê de hazir bûn. Li vê dekê jî çend xal hatin danîn ev xalane hemû jî ji bo miletê Kurd gelekî baş bû. Wek yanî hat daxuyanîkirin û her tiştê me tê dihat çareserkirin û destpêkê dijî wextê hevalê me giştî derbasî sedê bûn parastina sedê bendava bendava Tişrînê kirin ji ber hemû tiştê me yanî em girêdayî wê ne çi av be çi kehrebe be çi her tiştê me em girêdayî bendavê ne. Zêdî 100 rojî 100 û tiştekî jî miletê me rixmî ku teyarên Museyir ji ser serê wan dihatin û şehîd diketin birîndar dibûn jî yanî ya xwe danediketin dixwestin ku bendava xwe biparêzin. Em îro hemû miletê sê çar nahiya em bêjine wanakê em li vir kom bûne ji Terbestiyê heta Amûdê em hatine ji bo şahiya yekê Gulanê em destpêkê de li serokê Kadkera Rêber Apo pîroz dikin. Em bêjin silav û rêz ji vir heta Îmralî Serok Apo re. Dûvra em li hemû kedkarên Kurdistanê pîroz dikin. Hemû kedkarên miletên di nava Bakur Rojhilatê Sûrî de jiyan dikin, hemû kedkarên jiyanê jiyan dikin ji ber ku rojeke pîroz e bi rastî. Rojeke hinekî ribekî ji mafê û wilo kêfxweşîkê mafekî bidine va kedkera vê qa teab û vê qa cengê dikin di vî welatî de. Em hinekî îro pîrozbahiyê didine wan nakê dilekî xweş, bi hevaltî, bi xwe biratî. Îro em hemû li vir kom bûne. Roja şahiyê ye bi rastî. Şahiya kedkar e. Miletê Kurd bi taybet bi rastî gelekî teab û kedkarî xwar di dinyayê de yanî. Ji ber wilo êgo gelekî qîmet di vê rojê miletê Kurd e. Hemû miletê ku fikrê felsefa Serok Apo bandor bûy. Ji ber ku vî serokî qîmet da însanê karker, însanê feqîr. Ji ber wilo alem seê li vir ha îro derketine seyrangehê. Miletê me seê kom bûye bi kêfxweşî, bi rehetî, bi aramî jiyan dike û pîrozbahiyê dê karker. Rastî belkî hûn hemû dibînin, bila hemû temaşevanê me dibînin. jî miletê me ê Kurd hemû rengê xwe, hemû ehzabê xwe, hemû partiyê xwe li vir hazir e bi rehetî, bi biratî, bi xweşî, rêzgirtiya miletê Kurd herî esas e. Herî esas e di şoreşa dinyayê de, ne bes şoreşa miletê Kurd e. Ji ber ku miletê Kurd wînakê xwîn da, wînakê rih da, wînakê hêz da. Rojeke weke vê rojê bi rihê miletê Kurd tê avakirin. Ji ber wilo helwesta partiyê ê Kurdî got bûne yek bi rastî cihê şehnasî ye. Îro ev roja me rojeke herî xweştir e ji weqa rojê dî jî. Ji ber ku kongrê me yê Kurdî çêbû, levhateke Kurdî çêbû. Biratiya me em berê bira bûn ji dû de nû bû. Ji dû de bi rihê şehîda, bi rihê welatparêzî, bi rihê erda Kurdistanê ku em dixwazin weke Kurd mafekî xwe bi dest xin. Em dibêjin ji hemû kesî re, em wek miletê Kurd em ji hemû kesî re azadiyê dixwazin. Di nav wê azadiyê jî azadiya me, mafê me ê ku dewletê dinyayê, ê ku dewletê desthilatdar heqê me xwaribûn, mafê me xwaribûn, em bindest kiribûn. Îro em dibêjin em Kurd yek in. Roja roja em serbilind in, îro em hê serbilind bin. Îro hêza me qewîn e, îro lingê me di erdê de qewîn e, î deştexaliya me qewîn hemberî dinyayê sax e, pê Kurd bûne yek cihê kêfxweşî û kêfnasiyê ye. الشاشات ويدور شرق الفرات يا ول يا ول والول متخبي ورا الشاشات حلم ابوك شرق الفرات. تعالوا واجه قصد الا ندوس القصر قصر يلا الهيبه بهاي البلد مختومه بختم القصد. ها جلال ها يلا روح بيها رجال ما دورت على المال القصد ومثقال حامي في شقنا اللي طلبناها بالخوا جبناها بالعز قضيناها كل ملاحمنا لا تزعجلي حالك اصنع الامثال.